Emîna Bekir, Cîgira Desteya Rêverber ya Herêma Firatê, destpêkê roja yekê Mijdarê roja cîhanî ya Kobanê ya piştgiriya Kobanê em li tevahî gelê xwe pîroz dikin, li malbatên xwe şehîdan, li dayîk û bavên şehîdan, li zarokên şehîdan û li tevahî gelê Kurdistanê û gelê dinyayê em pîroz dikin. Bi rastî jî ji ber ku di roja yekê Mijdarê de tevahî gelên ku ji bo azadiyê ku ji bo mirovahiyê dilê xwe lê didan li kêlek xelkê Kobanê sekinîn û ew berxwedaniya ku li Kobanê dihate kirin piştgirî ji alî wan dihate kirin. Li ser wî esasî jî em jî berxwedanê Kobanê û serkeftina ku li Kobanê hatî kirin em jî diyarî tevahî xelkê ku ji bo azadî û ji bo wekhevî û ji bo mirovahiyê tekoşîn dikin em diyarî wan dikin. Û wekû tê zanîn bi rastî jî di 15 Eylûna 2014 de êrişekî hov bi ser bajarê Kobanê ve hat ji aliyên çeteyên ku bi navê DAIŞ'ê ku êrişî ser bajarê Kobanê kirin piştî ku Reqqa û Mûsil dagir kirin di navbera saetekê û dudiyan de û piştî ku bi rastî jî gelê me yê Êzîdî dikuştin û dikomkujî û jinên Êzîdî rastî her cureyên êşkenceyê hatin kirin. Piştî wê berî xwe dane bajarê berxwedanê Kobanê ji ber ku di bîr û baweriya wan de bû ku çawa di navbera saetekê û dudiyan de Mûsil û Reqqa dagir kirin Kobanê jî wê kanibin di navbera saetekê de dagir bikin ji ber ku hêza ku li Kobanê heyî berxwedanî ku li Kobanê hatî kirin berxwedaniyekî bi rastî jî bi îmkaniyê zatî bû ew çek û ew ew qas cebilxaneyê ku li Mûsil û Reqqa dihate dîtin gorî wê li vê derê tune bû bi îmkaniyatên hane herî besît lê bi îradakî xurt û bi rihekî berxwedanî Kobanî bi ser xist. Ji ber wê jî em dizanin yanî piştî ew êrişê ku bi ser Kobanê ve hatî û piştî ku berxwedaniya şervanan li vê derê hat kirin û piştî ku ew qas roj derbas bû bi rastî jî Kobanê neket tevahî dinya jî bi berxwedaniya Kobanê hesiya û bi berxwedaniya şervanên Kobanê hesiya û berxwedaniya jinên Kurd yê ku di hundirî Kobanê de bi rastî jî ew rihê fedayetî û ew rihê berxwedaniyê derxistin pêş tevahî dinya jî piştgiriya xwe ji bo vê berxwedaniyê da û piştgiriya xwe ji bo vê tekoşîna hane herî bilind da nîşandan û xwe li derdora berxwedaniya Kobanê jî bi rastî xwe kirin wekû xelek ji bo ku gelê Kobanê bi wê hêzê û bi wê îrade jî bi ser bikeve. Bi rastî piştî ew qas tekoşîn û ew qas berxwedanî di hundirî Kobanê dihat kirin piştî ku ew qas çekên giran êriş bi ser Kobanê de hat û piştî ku bi rastî jî alîkariya ji hêla bi rastî dewleta Tirk û gelek hêzên din e ku hêzên DAIŞ'ê bi rastî jî îmkaniyat didanekî li vê derê ew hemû jî bi bin ket ji ber ku li vê derê hêzek hebû li vê derê îradak hebû li vê derê berxwedaniya gelekî ku ji bo azadiyê musteed bû bi rastî jî canê xwe û rihê xwe jî feda bike ji bo wê oxirê de. Li ser wî esasî jî me dî berxwedanî û tekoşîna ku li Kobanê hat kirin di encama wê de çeteyên DAIŞ'ê bi bin ketin û îrada û hêza vî gelî bi ser ket û em dizanin jî têkçûyîna DAIŞ'ê di Kobanê de bi rastî jî bû encama ku li tevahî Bakur Rojhilatê Sûriyê ku di dawî de jî di Baxozê de dawiya wan li Baxozê jî hat. Li ser vî esasî jî gelê Kurd û gelê Kobanê û şervanên ku li ser vê axê tekoşîn kirin bi rastî jî ji bo tevahî dinyayê tekoşîn kirin ne ji bo tenê wekû bajarê Kobanê yan wekû wekû Bakur Rojhilatê Sûriyê ji ber ku DAIŞ li ser tevahî dinyayê jî xeteriyekî herî mezin bû. Û ger ku di vê derê de jî bi ser biketana wê niha rewşa tevahî Rojhilata Navîn jî belkî di bin tarîtiyê de ba jî. Li ser wî esasî berxwedaniya ku li vir hatî kirin tevahî dinya û tevahî mirovahî jî parast û ji hêzeke bi vî rengî tarî û bi vî rengî hov jî tevahî dinya jê parast. Ji bo wê jî bi rastî niha di roja îro de jî ku em dibînin piştî 6-7 salên ku di ser vê berxwedanê re derbas bûn, piştî ku gelê Kobanê û berxwedana şervanên Kurd û şervanên ku ji bo mirovahiyê tekoşîn kirî li Kobanê, em dibînin niha jî careke din ê gefên dewleta Tirk bi ser xelkê me yê Kobanê û li ser tevahî Bakur Rojhilatî Sûriyê de jî careke din heye. Gefên dagirkirinê, gefên qirkirina vî gelî, gefên ku careke din ê hêz û îrada vî gelî tune bikin û binpê bikin. Me dî bi rastî jî çawa ku Efrîn hat dagirkirin, çawa ku Serê Kanî û Girê Spî hat dagirkirin, me dî bi rastî jî di hundirî wa herêman de ê ku ji aliyê Rêverberiya Xweser de dihat birêvebirin, di wê derê de wekheviya jin û mêr û azadiya tevahî netewên ku li ser wê axê jiyan dikirin bi şêweyekî demokratîk li ser vê axê vî gelî bi hev re jiyan dikir. Lê hema wexta ku dagir kirin jî me dî êrişî ser nirxê jinan kirin, êrişî ser nirxên civakê kirin û gel di wê derê de ji hevdi qut kirin û di komkujiyan re gel derbas kirin û koçberî re derbas kirin. Û roja îro jî em dibînin careke din ê gefê xwe li ser herêmên Bakur Rojhilatî Sûriyê hene. Lê di roja yekî mijdarê de hêviya me jî ji tevahî gelê me, hêviya me jî ji tevahî gelê Kurdistanê û ji tevahî gelên cîhanê jî bi rastî jî ku çawa di roja yekî mijdarê de li kêlek gelê Kobanê sekînî bûn û ew berxwedaniya ku li vê derê hatî kirin piştgirî jê re kirin. Pêwîst e careke din jî tevahî civaka navnetewî jî wî erkê xwe yê berpirsyartî bi rastî jî rabe ku li kêlekî li kêleka Rêverberiya Xweser ya Bakur Rojhilatî Sûriyê be ji ber ku berxwedaniya Kobanê yek ji encamên bi rastî jî serkeftin û rihê berxwedaniya ku li vê derê hatî kirin bû. Niha jî pêwîst e ku hêzên gelê civaka navnetewî û tevahî civakên ku ji bo azadiyê tekoşîn dikin careke din ê xwe li kêleka Kobanê bikin xelek ku bi rastî jî û li kêleka Bakur Rojhilatî Sûrî xwe bikin xelek ku kanibin ji dagirkeriya û ji gefên dewleta Tirk va herêman biparêzin. Ji ber ku bi rastî jî va herêman ji bo dinyayê tekoşîn kir, temenên bedel giranbiha dan, rihê xwe feda kirin ji bo mirovahiyê, hîro jî erkê mirovahiyê jî ku xwedî li vî gelî derkeve, xwedî li vê îradeyê derkeve, xwedî li rêverberiya xweser e ku li vê derê hatî avakirin derkeve û hêz û îrada siyasî ya gelê vê herêmê jî derkeve pêş û ji alî civaka navnetewî de jî bi rastî û ji alî tevahî dinyayê de jî were qebûlkirin ku wekû gelekî, wekû hebûnekê, wekû rêverberiyekî ku li vê derê hatî avakirin bi keda ewqas leheng ku îro em dikarin vê derê Kurd bi Ereb, bi Suryan, bi Ermen, bi Çerkes em li vê derê bi awayekî wekhev li ser vê axê bi hevdu re jiyan bikin û û rêverbertiyê bikin û civaka xwe biparêzin. Hîro erkê tevahî mirovahiyê jî ku xwedî li vî gelî derkeve û careke din ê va gela di komkujî û di qirkirinan re ji alî dewleta Tirk û ew komên çeteyê ku ji alî dewleta Tirk de têne birêvebirin ku careke din ê êrişekî wî rengî bi rastî jî rê neyê dayîn û em li bang bi rastî jî li tevahî hêzên navnetewî û li hêza koalîsyonê û li dewleta Rûsya ku niha li vê derê bi rastî jî wekû da min e. Ku ew jî bi erkê xwe yê berpirsyarî rabin ku tevahî sînorê Bakur Rojhilatî Sûriyê ji ew hêzên tarî û ew jî ew hêzên ku careke din ê dixwazin xwe nûjen bikin li ser vê axê biparêzin ji ber ku em dizanin DAIŞ di vê derê de têk çû lê hema bi dawî nehat kirin. Niha jî bi dehan hezar ji ew kesayetên DAIŞ ê ku di zîndanan dane li Bakur Rojhilatî Sûrî careke din ê jî ji wî ku ew hêza tarî xwe nûjen neke li ser vê axê û li ser tevahî mirovahiyê jî nebe xeteriyekî herî mezin, pêwîst e ku hêzên navnetewî jî wî erkê xwe yê berpirsyartî rabin û li kêlek hêza Sûriya Demokratîk bin û li kêlek rêverberiya xweser bin û piştgiriya xwe ji wî vê rêverberiyê bidin. Ji ber ku rêverberiya li vir hatî avakirin bi hêz û îrada gel e, gel li vê derê xwe îfade dike, hêzekî demokratîk e, hebûnekî demokratîk e, rêverberiyekî demokratîk e, mafê her kesî, her netewî, her kesayetî tê de hatê parastin e û ji bo ku roja yekî mijdarê careke din ê bibe wekû sembolekî ji bo tevahî dunyayê û ji bo ku roja yekî mijdarê jî bi rastî bibe ew her tim tevahî dunya di bîr û baweriya tevahî dunyayê de bimîne ku li vir berxwedaniya hat kirin, li vir tekoşînek ji bo tevahî dunyayê hat kirin ku roja yekî mijdarê jî di eynî ew dîrokên hane ku tê de serkeftinên herî mezin hatin çêkirin ku careke din ê ev gela di komkujiyan re derbas nebe û silav û rêz ji wî we.